Tîma futbolê ya Amedê Amedspor roja yekşemê bi tîma Îgdirêra maçê dike. Ger ev car jî bi ser bikeve Amedspor dibe şampiyonê Lîga xwe û derbasê Lîga Yekê ya Tirkiyeyê dibe. Li gorî daneyên fermî bi sedan hezar kes ji bo vê maçê hêşçaraliyên Tirkiyeyê bên bajêr û temaşeya maçê bikin. Rêwiyên vê minibîsê bi şansın ku xwediyê biletan e. Ev der dikaneka ku forma û sembolên Amedsporê tên firotinê ye. Lê li bir bilet nemane. Biletlerimiz hepsi tükendi. Berpirsê dikanê dide zanîn ne bileta maçê ne jî formayên tîmê di destê wan de maye. Bileti Amedsporê nemane. Yani bilet nemamışım yani berde stadê. Mit tişörtük begen kiribû. Çanoberê hatin var kadiyayım. Demek ki hiç endî min prizê destandiye. Stadyuma Amedê ji bo 33,000 kesî ye. Lê bilêt ji roja yekê de hatine firotin û nemane. Gelek kes destvala mane. Li pêşiya stadyuma Amedê bi hezaran kes li hêviya dora xwe ne ku derbasê nav stadyumê bibin. Ev zilam ji heştê sibê vir de li vir e û ji helwesta polîsan jî bigazin de. Ez ya jî dixwazim ji yönetimê ji dewletê mesela çi heqî polîskî li ser me tune ji ser me de bixîre. Çimkî em li vê dera em ne terwîstin, em hatine topê sêrkin, em hatine destekî bi taxima xwe. Ji bo maçê ji 3,000 zêdetir polîs hatine peywirdar kirin. Federasyona Futbolê ji bo ewlehiyê qedexe danî ser hatina alîgirên Îdirsporê. Saat 8 حتى نها ميدارينا هني براستي جو شكي وصان إدارية إيكو قلتنا آمل سيبور لينا وتشكي وصانينا يعني أذكرهم بيجم آمل سيبور بيدارية وآمل سيبور هيا Dayikên aştî jî ji bo piştgiriyê hatin maça Amedsporê. شامبيون آمل سيبور Ji bo kesên ku bilet peyda nekirine şaredariya mezin li parkên mezin wê sînevîzyonan deynin û alîgir wê dikarbin wê derê temaşeya maçê bikin. Li Amedê 250,000 û Tirkiyeyê jî nêzî milyonek alîgirên Amedsporê hene. Ger Amedê bi ser bikeve wê li bajêr şahî û pîrozbahî çê bibin. Hacı Can Parkîn, Dengê Amerîka, Amed.